Li ser vê mijarê temaşevanên birêz, birêz Rêber Ehmed çalakvanê Kurd li gel min e. Birêz Rêber dema te baş be, spas ji bo amadebûna te. Em dikarin bibêjin ku careke din pêla vegerê dest pê kiriye, nexasim piştî ku demeke kurt yan jî demeke dirêj şer û pevçûn di navbera komên çekdar de, derbasbûna Desteya Tehrîrê Şam, yanî em karin bêjin careke din ev pêla vegerê dest pê kiriye. Silav û rêz, dem baş te ro ji karmendê ARKê re û ji temaşevanên hêja re. Destpêkê em pêroz dikin li Serokê Dilsoz, Serokî me, Serokê Kurd û Kurdistanê di vê kongreyê di mahîkê de dîsa hemî endamê kongrê cenabê Serok Ewdanê bî cenabê bî Serokê Partî Demokratî Kurdistanî û em pêrozbînê li Partî Demokratî Kurdistanî û Rêbazê Barzanî dikin ser vê serkeftinê mezin ê li Duhokê çêbiye. Em wek hêviyê me jî heye, hêviyê me jî bilind e ronahîk bê li çar parça û bi taybet li Çayî Kurmênc. Em vegerin ser pirsê te mamoste, pirsek girîng e. Pêlê vegerê berdewam e û tu ro ranewestî û nesekinî, rokê ne ranewestî û çi qasa holê xwe kirin milîsa û çêkirinê rewşek qerbeleq ji û bi hev yanê şer di navberê wan de jî dibî û şanûnên şer û şanûnên bi xwîn lê pêlankirî lê pêla vegerê û vegerê miletî kurdê resen li deverê xwe çoyî kurmên ser xokê xwe û cî bav û kala neskiniye wa honî ser ziman di raportê xwe de çar merbat ji Kurdistanê ji Herêmê Kurdistanê çûn û xatirî xwe jî ji biradera xwestin û gihîştin wir û telefîn hevalnê xwe jî kirin û du malbat ji Libnanê jî gihîştin Efrînê û ji Tirkiyê jî û ji Şehba jî û her kesek ber nawçê xwe çû, ber nahiye xwe û gundê xwe. Rûyê hir û li gundî xwe ne, li ser ciwarê xwe ne û pirik ji wana jî hewşê xwe jî vegerandin û milkî xwe wek ina mafê xwe xwestin û birin. Fermû mamosta. Belê. Ev malbatên ku te gotine birêz Rêber, çar ji Herêma Kurdistanê, ji Lubnanê, ji Tirkiyê, ev di vê dema dawiyê de bû yan yanî beriya ev şer û pevçûn ji duwazdehê mehê ve wek em zanin şer û pevçûnên giran navbera komên çekdar de rû dan, rewşek tevlîhevî û qerebalixî li Efrînê çêkir. Ev malbatên vegeriyane di vê dema dawiyê de yan çawa ye? Belê mamosta tu jî wan jî nas dikê yanî ji Kurdistanê çûn hinek ji wana û hinek ji Lubnanê û di vê demê de jî û hir û me bi hev re jî yanî bi telefînê jî me deng kir. Belê. Tu cara jî em vegerin ser pirsê te tu cara pêlê vegerê narawestiye û nesekiniye û berdewam e. Lê rûyê hir û rêxistinên sivîl, rêxirawe ê civakî Hewna zanyariya digînin rêgihandinê gorî hewna nerxe dikin û gorî hewna teqîm dikin ino çi serke ji bo qinciyê ji joyî kurmênc re ye hewna ku di vê pêlê ya xûr dikin ya digînin rêgihandinê ya nagînê wek raportê xwe çawayî radikin ji rêxistinên Yekîtiyên Netew. Belê. Birêz Rêber te hinekî behsa wê yekî jî kir. Ew rewşa vê dawiyê ku hatiye afirandin çawa bandor li ser xelkê Efrînê li ser vegerê kir? Mamosta me got qonaxek niye, coyî kurmênc kat qonaxek ne. Gelek kiryar hene berdewam in. Û girtî hîn di zindanê ê wê milîsnê wê milîsna de bîn. Rûyê hur û milkî em bê meselen xonî xelkê û boxçenê xelkê hîn li cem wan e. Hîn meselen em bibên dagîrkerkirine yanî lê rûyê hur û milet jî wextê darê meselen Wextê darê hewşê xwe dixwazê û derdikê, hinek hene jê jî vedigerînin û der. Tiştî niha dibê jî kiryar hene, ne tune ne. Daxwaziyê milet wextê vedigerê di raportê de jî hat vê gewrandinê demografî dişkê hev yek. Di du nasnamê kesayetiyê Çoyî Kurmênc ê bi giştî vedigerê. Û û bi çoyî kurmên ji rizgar dibe bi miletî xwe wextê demê milet li ser axê xwe bê li li axê xwe ê dêrokî ê bav û kala wê kingî wextê me re hebê me re mafê xwe jî Belê. konê dest xwe hûnê. Belê. Birêz Rêber, ji dema ku malbat vedigerin, pirsgirêka herî sereke ew e ku nikarin bi hêsanî mal û milkên xwe vegerînin. Ev yek çareserîk jê re hatiye dîtin gelo? Rast e mamoste, rûyê hur û bila em tiştekî baş zanibin, di salê 2018 de miletî çoyî kurmênc pêlanek mezin bî, pêlanek mezin bî milet piranê milet ji çoyî kurmênc derxistin, xwestin milet nê din di çoyî kurmênc de biçînin tomarê Miletî Kurdê resan çoy kurmênc xwe dikin lê wê wê pêlana ê wanê xwestin bikin neçûy sere bi vegerê milet ji çor pênc sala de berdewam e û milet roj rûyê vedigerê rûyê hiro hişyarbînik çêbiye sehwak di nav çoy kurmênc de çêbiye kes welatiyên çoy kurmênc çep rastê xwe zanin zanin rêkê rast kuye û her yek azad e û azad berpirs e jî. Rûyê hiro ber helwestê xwe ve, ber korî dikê ve, ber dengkirinê dikê ve. Rûyê hiro piranê milet bervî xwe ber çoyî kurmênc e, dixwaze bi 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 çi şêweyî bê, bi çi rengî bê malê xwe vegerînê. Hinek ji wan vedigerînin, em dixwazin yalên siyasî ê tevgerê kurdî hew jî bi erkê xwe beramberî çoyî kurmênc rabin. Yekê me re bê bi erkê xwe pir radibin, na kêmasiyek giya heye û ê dezgehê civakî sivîl jî heye û heta ê welatiyên Efrîn jî heye di vê warî de rûyê rû gerek em yek laşe bin, em yek dest bin, dest bi dest, mil bi mil ji bo em karin mafê xwe vegerînin, bi dest xwe ve hûnin. Belê. Dawîn pirsyar birêz Rêber. Wek em zanin niha Efrîn beşek li ser xaka xwe maye û beşê din jî niha koçberkiriye di nava kampan de li kampên Şehbayê dijîn. Her wiha li Helebê û bajarên dî. Niha rewş bi giştî çi ye? Çi li Efrînê be û çi li kampên Şehbayê be? Bi xwedê naka nexweşî jî heye li wê kurdnê derhoya Efrînê û îşkencî gelek heye û bî hiqos û sol ji ji axê xwe dûr e û gelek zehmetî dikişînin gi çi wanê li deverê xwe mane gi çi wanê li derî deverê lê rûyê hiro rûyê hiro me got hûşyarbînek çêbiye rûyê hiro dest bi dest mil bi mil destî xwe dikin destî hevde û yanî giştik bi hev re tîkîliyê dikin û ber pêşerojê derin û ez lê dinirim bi moralek bilind Çoyî kurmêncê nasnamê xwe jê vegerînê, rêbazê xwe jê vegerînê û ê bi mafê xwe gînê. Çi qada gîrker hatin û çûn, çûn çoyî kurmênc ma çoyî kurmênc û Newroz jî kirin û bi nasnamê xwe û bi kesayetiyê xwe didin distînin. Silav û rêz ji we re. Gelek spas ji bo birêz Rêber Ehmed çalakvanê Kurd li ser beşdarbûna te.